تقرر المحكمة بالإجماع ما يلي. دادگاه بیکتنگی بریارên jêrîn dan. Ya yekem tawanbarkirina tometbarê Reviyayê Beşar el-Esed. Kurê Hafiz û dayîka wî Enîse ji dayîkbûyê sala 1965 bi tawana kuştina bi qesdî. Tawana kuştina bi mebest a zêdetirî kesekî kuştina bi mebest a zarokên dibin 15 saliyê re û kuştina bi mebest a li gel kiryarên îşkencê. û tawana handanê bo kuştina praktîkî wek tawanên li dijî mirovahiyê û tawanên şer. Her wiha bi tawana îşkencekirina ku dibe sedema mirinê û tawana bêpakirina ji azadiyê ya çend caran wek tawanên li dijî mirovahiyê û tawanên şer. Cezayên wan li gorî madeyên 534, 535, 556 û 216 yên Yasaya Cezayê Giştî û paragrafên hê û waw yên maddeya 2 ya Yasaya hejmar 16 a sala 2022 bi bidarvekirinê tê cezakirin.